101 بارا کارەساتێ. خودایا من li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Karesat lêdan Karesat lêdan çi ye û çi dê te têbigihînît ku karesat lêdan çi ye? Roja ku mirov weke pelpeloka belav bûne û çiya dê weke tayên heriyê tav bi tav li yek bêne cudakirin. Paşê ew ê ku pîvera we giran e. Paşê ew dê li jiyaneke keyfxweş de bît. Lê ew ên ku pîvera we sivik e dê çala bêbin bibîte penageha we çi dê te têbigihînît ku ew çi ye? Agireke gelek geş.